Ji Arkê Silav li we bin temaşevanên birêz Lava Ebdo me dîdarek taybet derbarî encamdana komkujiya Amûdê ji we re pêşkêş dikim. Li gel mêvanê xwe birêz Ferat Welî dîdevan û yek ji girtiyên komkujiya Amûdê wê hûrguliyên beriya encamdana komkujiya Amûdê û êvara ku ew komkujî hat encamdan wê bide me. Birêz Ferat bi xêrhatina te dikim di destpêkê de. Em ê ji desteserkirina her sî welatiyên Kurd Serbest Necarî, Welat Fîto û Dêrsim Cirnikê dest pê bikin. Ji xwe ji bo wan ew xwenîşandanên aştiyane û greva birçîbûnê dest pê kir. Eger tu destpêkê de li ser hûrguliyên desteserkirina wan her sî welatiyên Kurd tu rawest wê gelekî baş bi kerem bikin. Belê, di destpêkê de rêz û silavê min ji we re, ji Kanala Ark re û hemû xebatkarê ku tê de kar dikin. Bi rastî roja berî ku van xorta bigirin, wilo bi heftîkê me didît û tevgera hêza wan, tevgera çekdarê wan li Amûdê yanî pir bû. Gelekî di orta sûka Amûdê derbas dibûn. Bi seyara ku du seyare yanî me jî me bîr nedibir yanî me digot vana Amûd wê bên wê bela xwe me bidin yanî. Bes bi rastî roja ez dibêm qey roja hevdê mehê bû. Wilo xweşik dide tarîxa dibe ji bê bîra min neyê. Ez dibêm qey roja hevdê mehê bû roja ku ev xortana girtin. Ji xwe bi awakî dora Amûdê tev di dorpêç kirin. Dora Amûdê dorpêç kirin. Yanî her heval li diştexilên me bi me re em hevdû re diaxivînin û yaxî wa riya Hesekê girtine, riya Dirbêsiyê girtine, riya Qamişlo girtine, bajar giş dorpêç kirine yanî evana çi dixwazin. Wê gavê me nizanîbû bê çi dixwazin. Bi rastî ez jî wê gavê wek ez dibêm qey desteya bilind wê gavê ava bûbû. Ez jî wek endamekî ENKSê ez di Li ji Komîta Ewlekariyê bûm, Lejna Emnî de bûm ez. Wê gavê hevala ez şandim Êmenê Encûmenê got ka her binere yanî bê evana hatine wilo bajar dorpêç kirine û vî ev karê nexweş û pîrek û zarok û xelk yanî xelk ditirsin bi vî awayê han sîlah û doşka û her tişt bi wan re ne. Bi rastî ez çûm, ez çûm wê gavê Mexfera Amûdê bi awakî gelkî nexweş Hatin pêşiya me. Hûn nizam çawa ne hûn yanî wek in em ENKSê yanî em em partiyê di hundirê ENKSê de hûn hûn bi kêr nayên û welat nizam çi jê re lazim û ev gotinana û gotinê nexweş. Bi rastî yanî berêm gelî mamosta yanî çi heyê bes ji me re bêjin bê çi heyê li Amûdê belkî hûn li dizekî digerin belkî em karibin alîkariyê bi we re bikin. Em xelkê bajar in. Bi rastî yek bi ber min hat got tiştek tune yî got bes em hatine wilo bi hinek problemin pîsik hene û em ê em ê herin yanî em ê ana herin. Belê. Ana herin me dî de carkê xeber ji me re hat got wa wa welat girtin. Bîzek din got wa serbest girtin. Dûri got wa Dêrsim girtin. Sê xort girtin. Bi rastî ev sê xortê me nî çalakvan di hundirê bajarê Amûdê yanî ê xwepêşindana bûn, ê ku kar û xebatek wan di vê şoreşa hanê de hebû. Ne inu hema bi xortekî normal ew ji cadeyê girtin û birine yanî ya yekî diz ya yekî çi evana xelkê Amûdê li wan dinerin wek welatparêz û tu zane ku kurd çawa li welatparêza dinerin bi rastî. Ê ew girtin, ew birin. Ew birin wê gavê meclis Encumena Kurdî rûnişt û me yanî ka wê çi bibû, çima ew girtin û girt û wird û xelkê meclisê eşaira wê gavê hinkî xwe da pêş û ewan jî xwest wesatetê bikin û di orta me û wan de ewan jî tiştek bi rê nexist bi rastî. Û meclisê jî ji xwe ma ew dijî me dijî encûmenê ne yanî ji xwe meclis nikare tişkî bike ji ji ber ku rê nade yanî tu diri cem wan ka li li ku ne tu diri cem esayîşa dibê te dî ne li cem e li cem YPKê tu diri cem YPKê dibê te dî li cem esayîşa ne tu diri cem yanî tu tişkî ji wan fêr jî nabe tu ji wan fehm nake. Birêz yanî dema ku her sî dema ku her sî ciwan hatin desteserkirin ji aliyê PYD'ê ve li kû derê bûn yanî li yek cihî bûn? Yan li malê xwe bûn û girtin ser malên wan. Na na her yek êk li mala xwe bû, êk li dikana xwe bû. Meselen. Serbest li dikana xwe bû. Welat li malê bû. Dêrsim li ser karê xwe bû, li ser bîra xwe bû. Yanî her yek ji cîkê anîn. Yanî ew hatin ew neqandin hersî. Ew bi nav yanî hatibûn ji bo wan hatibûn. Belê. Em ê bên ser pêşveçûnên rojên piştî desteserkirina hersî ciwanên ku niha me ameje bi navê wan kir em ê bikin. Ji xwe piştî ku hatin desteserkirin xwe nîşandan dest pê kirin greva birçîbûnê ji aliyê xelkên Amûdê ji aliyê ciwanên Amûdê hat ragihandin. Yanî ew xwe nîşandan Çawa hat encamdan, çawa bi rê ve çûn, PYD çawa teamul li gel xwenîşandanê û kesên ku greva birçîbûnê ragihandibûn dikir? Eger çimer behsa van hûrgulîyan bikin. Belê. Bi rastî wek PYD em tev dizanin û beşek ji PKK'ê ye. Em em wek henekê xwe bi xwe dikin gava em dibên PYD û PKK em. Beşek jê yî yanî xwe dibînin beşek jê yî û bi delîl in û Kewadirê wan tev dij pkk ne. Yanî rumûzê wan û sembolê wan giş ê pkk ne lê îbareten nav xeyîrandine û hew yanî ji xwe re navek danî. Bi rastî ji xwe gelek problem çêbûn. Ji xwe gelek problem çêbûn. Carekê ew ew ê ku nav li wan dikin ciwanên şoreşger. Ciwanên şoreşger êrîşî xwepêşindana me kir. Didî em em çend roja em gelek roja derketin ji bo ji bo van xorta carekê bi dara û bi bêra û hatin pêşiya me û hicûmî me kirin û êrîşî me kirin. Cara din çûn êrîşî konê ê ê grava birçîbûnê kirin. Yanî timî dixwestin ino problema ji me re çêkin. Timî bela xwe di me didan, timî dixwest ku gi mişkilakê çêkin. Gi pro yanî gi tiştekî çêkin. Bi rastî jî ewan dixwest ana wexta xwepêşindanê jî çawa kirin, sûretên min derxistin. Sûretên min derxistin dema destpêkê dema ku rejîmê ji ji bajarê me derketin wê gavê em mecbûr bûn me rahişt sîlah. Me rahişt sîlah ji bo em mala xwe biparêzin, ji bo em bajarê xwe biparêzin. Ji ber ku rejîm nema li bajarê me û wê çaxê ew jî ne gelkî wilo xurt bûn. Yanî her yek wek ketaiba jî wê çaxê me ava kir. Çawa kirin qenala wan î a Ronahî wê gavê sûretekî min derxistin, sûretekî Dêrsim derxistin, îbareten sîlah destê me de yî yanî me ji xwe re sûret girtî me ji xwe re neşirandî yanî Ji bo we tometbar bikin. Ji bo we tometbar bikin. Ji bo me bikin çete. Ino evana çete ne û roja xwepêşindanê evana sîlah derxistine, çek bi wan re yî gule bera me dane, me jî li wan vegerandiye. Ji bo ku vê bêjin. Belê. Lê lê mi yanî lê mixabin tiştê wan giş ne di cî de yî. Ji ber xwepêşindan silmî bû yanî kesê sivîl bûn bi bi silovana û bi sûreta û me doza wan xortê xwe Yanî tevî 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 teamila wan ê xirab li gel xwenîşanderan, li gel ew kesên ku ketibûn greva birçîbûnê êrîşî wan dikin. Lê tevî vê yekê jî ji xwe xwenîşandanên aştiyane berdewam kir. Greva birçîbûnê her berdewam bû. Belê, em ê bên li ser serbestberdana Dêrsim bisekinin birêz Ferat. Ji xwe piştî çend rojan ji desteserkirinê Dêrsim hat serbestberdan. Eger tu ji me re behsa çawaniya serbestberdana wî bike, çawa hat serbestberdan, ji xwe piştî ku serbest hat berdan ji zindanên PYD'ê tevlî xwenîşandanê bû. Dema ku tevlî xwenîşandanê bû çi rû da di wê demê de? Bi rastî ji xwe wan jî lîskek kir, lîskek gelekî pir xerab. Çawa kirin? Yanî tev go eşairê gog hebûn ew komîta eşairê Kurd ê Amûdê wesatet kir, tev go Enkesê wesatet kir, tev go xelkên gelek xelkê wesatet kir. Lê çawa kirin? Dêrsim ne di riya wan re berdan Dêrsim. Dêrsim şandin pê bavê wî şandin pê bavê Dêrsim û goşte layê xwe bir. Layê wî danê û ew xistin seyarakê de, bi seyara xwe ew anîn, ew li beled jî danexistin, bi şevê, derengî şevê bû destê sibê bêkengî bû li gor Dêrsim digot û wilo ew birin malê. Ji bo ku kes pê jî nehesî. Ê roja din Dêrsim bi rastî dilî wî tije bû. Dêrsim hat ofîsa Partiya Yekîtî Kurdistanî. Hat tedî em her êvar derdiketin xwepêşindanê. Hat got ez ê jî bêm xwepêşindanê yanî çîrok ji vir heya vir e. Ez wilo berdame yanî ez ne bi diriya wesateta berdame û dûr got kanî ka welat û serbest e yanî xuyayî ne li cem hevdû bûn. Wexta ew girtine her yek li cîkî bû yanî ew ne li cem hevdû civan dibûn. Û piştre em Dêrsim bi mer derket xwepêşindanê de. Bi rastî wê gavê jî Dêrsim gotinek got, tiştê wan giş bi zelalî li ser mîkrofonê û li pêşiya xelkê û li ser ji xwe wê çax wê gavê ragihandin û her tişt, Dêrsim her tişt bi zelalî got. Behsa çi kir birêz? Eger yani eger tu ji me re behsa wan gotinê wî tu bike eger ji xwe eger wer bîra te yani çawa teamil li gel wan dikirin rastî eşkenceyê hatin di wê demê de ya na? Bi rastî Dêrsim got dema ez girtim got got li çolê bûm got hatin seyara wan hat got ez çûm pêşiya wan. Got got evana wek yanî xwedê giravî şervan in me ne got ez çûm pêşiya wan ya bi xêrê hatine werin derbas bin ka werin. Got hîn gotina min di devê min de yî giyan rastî min got derbek li nav pişta min xistin û ez fitilandim û destê min li piş min sekinandin û kelepçe kirin. Belê. Got destê min kelepçe kirin got ji wan re dibêm gelê hevala çi heyî yanî çi heyî hûn diçin ma got her carê got ji min re dibê deynek heyî çete heyî û bi van gotina got ez jêr dibêm kelepça destê min te gelkî jidandî destê min wextî şelel lê keve destê min gelkî dêşe got hîn jî destê xwe li kelepçeyê dixist kelepçe dijidand got hîn jî bi ser min dijidand. Û bi rastî got wilo yanî bi vî islûbê wan î nexweş ew ew birin. Bi rastî. Birêz em ê bên ser destpêkirina komkujiyê. Ji xwe ev hûrguliyên yên ku tu behsa wê dike ji 17 heya 23 bûn bicîkirina pîlana komkujiya Amûdê bû. Ji xwe em ê bi pîlan bina bikin ji ber ku pîlanek bû hatibû darêjtin di derheqê xelkên Amûdê de hat encamdan ev komkujî. Çawa em bêjin PYD dest bi cîkirina pîlana xwe kir, Komkujiya Amûdê ji xwe rêkefta 26 Hezîrana 2013 de dest pê kir û hat encamdan. Eger çima bikin destpêk çawa bû? Belê, bi rastî ji xwe komkujî di 27 meha şeşa de çêbû. 27 yan 26 birêz? Wek 26 Hezîranê 26 Hezîranê yan 27 Hezîranê dest pê kir. 27 tedî 26 û 27. Belê. Ji ber roja din Şehîd Eliyê Rindê kuştin. Êvara 26 ser 27. Belê. Belê. Kerem bike. Bi rastî di wê rojê de em wek timî tedî eyn wê rojê jî Dêrsim derketibû yanî di wê rojê de Dêrsim jî bi me re li xwepêşindanê bû. Ew jî hat piştî ku gotina xwe got Dêrsim ew jî di gerava birçîbûnê de bû di zindanê de. Derket hîn jî berdewamî kir dî ku xortê me nî Amûdê giş di gerava birçîbûnê de ne. Ji xwe roja komkujiyê teqrîben giyabûn 29 30 xortî di girava birçîbûnê de bûn. Belê. Dêrsim jî got wek yekî inu ew evana ev xortana hîn di girava birçîbûnê de me ez jî qebûl nakim. Ez jî hîn ez ê jî berdewam bikim. Bi rastî laşî wî gelekî sist bû, gelekî lawaz bû. Lê bi berdewam kir, di di dawiya gotina xwe de dilê wî êşiya, hew karîbû bi berdewam bike, rabû xorta ew bir nexweşxanê. Belê. Ew bir nexweşxanê û ji xwe xwepêşindana me wê dest pê bike. Xwepêşindana me wê dest pê bike, me dî carkê em em ji ber ku Dêrsim gotina xwe got, gotina yî dirêj bû hebkî, Û hinkî dî jî gotin gotin em gelekî di sekinê diman yanî em dereng meşiyan. Hema bibû ber êvarî me nih dest bi meşê kir em me karîbû em bimeşin bi alî Camiya Selahedîn li cê go pûtê Hafid Esed cê go xortê Amûdê ew herifandin û ew anîn xwarê bi alî Qamişlo de. Berî ku xwepêşindan bigê wê derê li nîvê rê, berî nîvê rê jî ji ber ku ew cehda ku. Hêza wan tê derket, ew cehdahan ne cehdak serekey, ne cehdak reîsî ye, cehdak şax e, cehdak fir'î ye, yanî tu têr nari, tu karê te li wir tune yê. Ile go karkî tenî sed di sedî de tu hatiyê tê tişkî bikî, tu di wê cehdê de dikare bi seyarê û otombîlê tu di wir re here. Wekî din ne cihê otombîla yî, ne riya otombîla yî, riya ti kesî pê nake. Belê. Bi rastî di wê cehde hanêr derketin. Gava di wê cehdêr derketin û em zanin jî berî wê gelek tişt hatin nîşandan, xortna telîfonin ji me re hatin û li ser berî go bigên Amûdê wa çend seyarê wan sekinîne. Me got yanî me nekir tiştek yanî me sekinîne me got mêrka hêzê wan hene û yanî Ti mişkila me tune yî bi wan re. Em em her êvar derdikevin xwepêşindana xwe û em doza van xortê xwe dikin. Bi rastî hatin di wê cadê derketin di pêşiya xwepêşindanê de û wilo seyarê xwe xistin pêşî de rê rê girtin. Hersî seyarê wan ketin rê de. Ketin rê de doşkayî û rûsî ne û ew leşgerê wan in. Xort hinek wilo heyecan bûn û hatin çima ketin pêşiya me de hinka kevirin avêtin wan. Wilo tiştin wilo çêbûn aqilmendarê Amûdê berê xwe dan wan û bêhna xwe fire bikin yanî xort in we hevalê wan girtine we xort in girtine û kevir avêtin we yanî ne gule avêtin we kevir avêtin we û li ti kesî we neketiye yanî ti kes ji we birîndar nebûye. Xwedê ewana nikarîbûn ew hedian dibana. Ewana jî vegeriyan wek yekî bê me nikarîbû. Evana ji nifkê de gulle hat berdan. Dema ku gulle hat berdan xortê Amûdê ê ku li pêşî xwe qemîsê xwe ser serê xwe re anîn û rûniştin wek yekî ji wan re bêje nû bine em bê çek in. Ti sîlah bi mer tune yî em destvala ne. Em destvala ne. Ti tu gula birra min di lê ez tiştek êm li cem min tune yî. Bi rastî ew şefaet nebûn ew halahan gulê xwe berdewam kirin xortek Seedê Seyda ew ji dewra xwenî a medresê dihat ya dibistanê ya ya xwendinê Şêxmûs ji xwe ew ji xwe li qehwê dişixulî yanî her yek ji xwe sûk e û em di orta sûkê de ne yanî gule ey ew ê ku amade ne li wir tev di meşrûê kuştinê ne û gule rast li kê rast were wê lê bike wê yanî derbê wan ê kuştinê bûn ji ber ku derbê ku davêtin xort pê hatin kuştin yanî û ê ku birîndar jî bûn yanî Ewana Xwedê Teala ew stirandin, ew jî çilo karî derbas bû, ew birînê wan ê xedar bi rastî tiştekî û bû çi? Bû wek şerekî. Gule û doşka yanî di ezman û li erd û bû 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 halak ji fewda me gişa xelkê xwe da alî, ê ku baz dan cehda, ê ku çûn cehdê şax. Û xelk bela kirin. Wan gule betal nekir heya xelk bela bû. Yanî xorta bi birîndar raştêne me birîndar Piştî ku ev komkujî ji xwe dest pê kir wekû te got bi şêweyekî hovane bêserûber gule berdidan xelkên sivîl xwenîşanderan bû sedema şehîdbûn û birîndarbûna hejmarek xelkên sivîl di wê êvarê de. Birêz eger em bên li ser şehîdbûna Aras Bengo jî em ê bisekin. Eger tu hûrguliyên şehîdbûna Aras Bengo tu bide me çawa hat şehîdkirin bi çi rengî teamil li gel termê wî hat kirin? Eger çi me behsa vê hûrguliyê jî bikin. Bi rastî ji xwe evaya mijarek gelekî xemgîn e. Ji ber ku min bi çavê xwe dît û bi awakî ne hema gule berdan lê ket û şehîd ket yanî ne wilo bû çîroka wî hebkî cuda bû. Çîroka wî ew ew ne li cadê derb lê ket ew ne di xwepêşindanê de derb lê ket ew piştî ku giş kirin êrîşî ofîsa Mekteba Yekîtî Kurdistanî kirin hatin bi rastî Xelk bi mer diştexilîn, xort xelkê Amûdê ino mektebê vala bikin bi ber we tên yanî dixwazin ofîsê dorpêç bikin. Yax mama gomê herin ku em nikarin Amûdê wilo berdin û herin. Bi rastî ne tenê hevalê Partiya Yekîtî li wir bûn, Amûd tev di li wir bûn. Bê hevalê hereka Partiyê Kurdan ê serbixwe ê yanî xelkê Amûdê giş li ofîsê bûn. Bi rastî em derbas bûn bi awakî gelekî hovane. Hevalkî me çû pêşiya wan destê xwe ji wan re bilind kir ku em destvala ne yanî çek û sîlah li ba me tune ne. Devê tivingê li sînga wî xist sê parsûyê wî şikena. Bi rastî ez naxwazim nava bêjin hûn ê biborin ji ber Yanî hinek astengî tên ez ji bo lo ez nava nabêjim. Belê, ser reheta te, ser belê. Belê. Û hatin derbas bûn bi awakî pir nexweş, berê me dan dîwara û em giş ji oda derxistin, em li wê kerîdora a ofîsê rêz kirin û û û ketin bêrîkê me, telîfonê me, perê me, saetê me, bingulîskê me, çi tiştê ku li cem me hebû kîsek vekirin û ê me gişa xistin eynî wî kîsî. Yanî negotin in wela evaya filan kes e bera qe tiştê wî li hal bin ê dê wilo ê dê wilo na. Giş derbasî hundirê kîsekî tenê kirin. Belê. Derbasî û kirin me dî carke leşgerek hat ji xwe a go serkêşiya wan dikir pîrekek bû jêr digotin piştî wê ji me re gotin ew Dilşa pîreka bûka mala Hec Mensûr e ji alî dirbêsiyê wan tişkî wilo bû. Yanî navê Dilşa bû. Fermandara wan yek leşgerek derbas bû gowa yek li jora xaniyê. Belê. Yek li jora xaniyê ew yeka xwe nekir dido go her wê bik go her wî bik bi qurbana fîşekê. Eyn wilo. Ev gotin got. Ev gotin got. Em jî wilo em man matmayî bi rastî yanî çilo wî bik bi qurbana fîşekê ma kelmêşekê ma dîwarekê yanî te çi Mala bi ra me dî çû teq teq dengê bombakê hat, me dî vegeriya go min kuşt. Mijar girtin. Go min kuşt mijar hew kesî behs kir. Em jî nizanin bê kî hatî kuştin, bê kî wilo kirine serî wî. Em giş di hundir de ne em em hew zanin yanî wê gavê We asê nû kirbûn. Arasê kî di. Di hundir de we asê kirbûn. Hûn nizanin çi çêdibî ji derve. Em em di hundir de asê kir. Belê. Em di hundir de asê kirine. Piştre xortek di nexweşxanê de ew jî kar dikir got ew teban ew kuştin û ew ji roja ew ji jora ofîsê jî avêtin erdê termê wî, laşê wî û piştre em dan ew rahiştênê ew birin nexweşxanê danîn. Ew ew xortê han ê ku kar dikir nexweşxanê ku Got, Golo min ew dît û te dît ma ew jî Amûdî ye. Got, Ez digiriyam û got ew zuxurê got di hundirê laşê wî û di wecê wî de ew zuxur û kevirê ew ew jora xanî avêtine, zuxur di wecî dirabûne. Got, Min ew zuxurana min wecî paqij kir, min ew xwîn û lo wecî wî min çî kir û got ez digirîm. Yanî got ez girîkî digirîm got ez hew karim bisekinim. Got min dît carikê leşgerê wan dîsi hatin derbasî nexweşxanê bûn. Kî got çeteyî û nizanim çiloyî got text li erdê xistin û dîs laşê şehîd Aras avêtin erdê û bi pêna ketin ser dilê wî de. Laşekî laşê şehîd Aras piştî got temam bûye dîs êrîşî wî kirin û û bi pêna û buksa li laşê wî xistin. Bi rastî çîroka Aras gelekî xemgînî yanî ez behs dikim ez wilo Yanî ez naxwazim behs bikim. Bilfiil ji ber tiştekî gelekî giran bû ino yekî kurd ti tê ti ti ê ê miqabîlî te bi kurdî diaxivi bi kurdî diaxivi û wilo îhana te dike bi zimanê kurdî ev tişkî gelkî giran bû bi rastî ê ez wek kes li cem min gelekî giran bû min ti carî ez ne di wî sûretî de bûm. A me digot wê nîzama be'es herim ê nizam çawa bikin lê kurd wilo bi serê kurda ev tiştekî Gelekî gelekî giran bû. Birêz te got tu li gel çend welatiyên din hûn di odeyê de asê mabûn. Eger bi bîra te tê çima bêje hejmara we çiqas bûn, hûn çend kes bûn û piştre we veguhestin zindanên xwe çi çêbû piştî wê? Û çawa teamile li gel we dikirin di wê demê de? Ji xwe tu jî yek ji girtiyên komkujiya Amûdê bû. Eger tu ji me re behsa xwe jî bike bi taybetî. Belê rast e. Ji xwe. Bi rastî wexta em li hundirê ofîsê em girtin, em nêzîkî em dora 80 hebî bûn. 18 kes. Dora 80 kesî em ji ofîsê birin. Em ji ofîsê birin ji ber ku beşê ku em destpêkê em birin 35 kes em xistin hundirê vanekê ev ê ku neh mirov karin têkevnê. Em 35 kes xistin hundirê wê. Bi qondaxê tivinga û bi xebera û bi îhana çetene Erdoganî ne, çete ne, nizanim. Yanî bi van gotinê nexweş em de derbasî hundirê vanê kirin û berê me dan meşiya çûn li ba Emin Eskerî li ser riya Qamişlo hinkî sekinîn. Em derkê nabînin ji ber ku bê bê şibakeyê em nabînin pencer tê tine yê ew vanaha. Û me dî dîsa meşiyan me dî berê me dan Hîmo. Em li medresa Hîmo daxistin. Em derbas kirin dîsi bi wî awayê nexweş, bi wan gotinê nexweş, bi lêxistin dîsi em derbas kirin wek kêla qebwa binê erdê û em derbasekî xurfakê kirin sê mitro di sê mitra de bû lê ew odahan tu kes yanî zêdî salkê du sala tu kes neketiye yanî giş gemar e, giş kevir in, giş av e, giş Yanî karêz xetimîn ew avahan derketî jor di giş gemar e. Belê. Em xistin wê odê de em 35 heb. Bi rastî ji xwe cê me gişa tune bû dema ku ji ber gelekî iskence û lêxistin û em du roja û du şeva em bê nan û bê av û bi lêxistin û bi îhane dîwarê wê zindana han Yeqîn bik ji Xwedê giş bibû xwîn. Dîwarê zindana me giş bibû xwîn ji ber gava ku dihatin berê me li dîwar em disekinandin, bi pê'na xwe bilind dikirin, bi pê'na li pişta me dixistin, ew dîwarê zivrî ê zindanê wecê me, derek me kulê keta birîn dibû. Birîn dibû, ew xwîna han li ser dîwar, dîwarê me giş xwîna ew kesê ku di hundirê wê odê de bûn. Dîsî jî dilê wan rehet nedibû. Dîsî dilê wan rehet nedibû. Her demekê deh deqa, 20 deqa te dî sê çar heb hatin, pênc şeş heb dihatin derbasî hundirê zindanê dibûn bi xebera û bi erebî gelek cara carê pir bi erebî ji me re xeber didan. Bes bi xwe kurd bûn. Bes bi xwe kurd bûn. Kurd jî hebûn û ereb jî di nav wan de hebûn. Erebê ereb yanî erebê ê resen ew jî di nav wan de hebûn û bes yanî bêtir yê ku ji me re xeber didan di pişt derî re. Di pişt derî re gava di pişt deriyê zindanê re bi erebî bû. Ji ber ku ê ma ê ereb dilî tijeyî ma gava ku yekî kurd bê te bigire û ê ereb ê ereb li ber zindana te be. Ma ji xwe ji xwe em zatebê li wî nehan nakim. Ew ya ne di bîra min jî de yî. Ew xeberê wî neyên bîra min jî. Yanî bi rastî ji ber ku dijmin dijmin e yanî ez nikarim ew dijmin e. Bi rastî piştre îca çilo kirin dilê wan rehet nedibû. Dilê wan rehet nebû bi vî awayî derbas bibin û pêna li me xin û wecê me li dîwara xin. Îca carê çeplê yekî ji me digirtin û em davêtin kirîdorê, ew kirîdora a Memerê û dîs li me ve dihewyan bi qondaxê tivinga, bi dara, çi tiştê em nizanin çi tiştê yên ki destê wan de hebû û derbê wan jî derbê kuştinê davêtin. Yanî derb li serî dixistin, derb li sîngê dixistin, derb li pişt li pişta me dixistin. Yanî derbê wan ê gilme diketin derbê kuştinê bûn. Ne derbê û yek wê derbkê li te xist ji bo tu bitirsi ya ya ji bo gi çawekê bi ser te xist. Derbê wan ê kuştinê bûn. Hevalkî me ji xwe ez dîsin dikarim nava bêjim ji ber ku hîn li welatê diranê wî tev di bê diran ma. Diranê wî giş weşandin. Ji lêxistinê bê diran ma. Yanî heya vê derecê, heya vê derecê wilo teamil bi me kirin. Bi şêweyekî hovane teamil li gel we kirin û we eşkence didan. Birêz te got yanî du roj û du şevan hûn di wê odeya du mitro di sê mitra diman. Belê em du roj û du şeva û ji xwe te got bi awakî hovane bi rastî nizanim heger tişkî jê me stir hebe di mero bêje. Ji ber bi rastî tiştekî nedihat wesifdan tiştê ku bi serê me dikirin. Birêz ji xwe niha te got hûn du roj û du şeva hûn girtî man û hûn hatin bi şêweyekî hovane hûn hatin eşkencedan. Piştî ku hûn serbest hatin berdan ji aliyê wan ve çi çêbû roja piştî wê çi çêbû li bajarê Amûdê eger tu ji me re bêjî? Bi rastî ji xwe ev çîroka han jî ev îca ev îca çîrokek din e. Belê. Ji ber dema ku em girtin û em wiqase eskince kirin û wiqase me tadayî xwar û em êşandin û yanî gelekî em tade li me kirin. Îca çawa kirin? Îca em tev de xistin hundirê zindanekê tenê de. Ev ê ku Xelkê Amûdî go girtine tev di civandin di hundirê zindanekê de, em wê gavê 96 heb 95 heb em tev di di hundirê odak mezin de em civandin. Piştî roja siya, roja siya em xistin wê odê de. Bi rastî em xistin wê odê de îca çawa kirin? Îca carê Ji xwe wê gavê, ji xwe min ji bîra kir ez ji te re bêjim, wê gavê zarokek bi mer girtî bû, temenî wî 13 salî bû. Bi rastî temenî wî 13 salî bû, îca wexta ku radiket me hingî tadel me kiribû û dîwarê zindanê giş xwîn û em giş xwîn û em giş birîn, îca lawik radiket Di xew de jinifkê de bi xwe şiyar dibû ditirsiya. Îca me ew himêz dikir, me ew ji bo ku netirse. Emrî 13 sal bû. Dema ku dihatin li me dixistin, me çawa dikir, me ew lawik me dixist pêşiya xwe de. Me xwe dikir wek dîwarekî jê re û ji bo derb lê nekevin. Mixabin ji xwe yanî tiştekî gelkî çû. Ji xwe car min çawa kirin, ji xwe destpêkê ew ew xortkê biçûçik berdan. Û ca dest pê kirin em giş bi hevdûr bernedan. Carê di sê heb berdidan, carê di do berdidan, carê çar berdidan. Yanî heta îca çawa kirin piştî roja siya bû ya çara bû, roja çara bû çawa kirin ez û Mihemed Xêlê Bengo û Hisên Şihadê û Helîm Hec Qasim û Tosin Bengo layê Mihemed Xêr û xortekî din Mihemed Elî em gişt tev de em ji derxistin navê me ban kirin em çûn rabû xorta ji mer got hela wa hûn ê derkevin silava li ehlê me kin û wan biteminînin û ji van tişta. Bi rastî me ji wan re got ya xî me wela ji bi şiklê me em neyê berdanên yanî ev navê ku gotine ev neyê berdanên. Bi rastî jî em birin em ji nav xorta derxistin û em kirin Zindanek didi bi tena xwe. Em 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 hiştin bi tena xwe dûr dihiştin di wê zindana hanê de. Me ji wan re got yanî em dixwazin di nav hevalê xwe de bin. Hûn çima me ji vir derdixin got na em qedrê we digirin, em dixwazin cihê we xweş bibe bi rastî. Ê wan ne ev bû. Ê wan dixwest ino moralê ê me gava em li cem xorta bûn, moralê xorta bilind dibû, xort qeweta wan li wan bû, xort bi mêranî karîbûn teseruf kirbana. Ewan dît ino dibê evana ji nav wan derkevin. Em ji nav wan derxistin ji nav wan xortan. Wan bi tenê hiştin û ê me em hiştin ew ê din giş berdan heta roja 17. Roja 15 jî difak berda û piştre ê me em hevdê mehê em berdan em man heta 17 roja bibûrin. 17 roja piştî komkujiyê em em di hundirê zindanê diman. 17 roja. Piştre ji xwe çawa kir ji xwe berî wê jî wek Hûn rastî eşkencedanê hatin di wê zindanê di birêz? Çawa? Hûn rastî eşkencedanê hatin we tezîb dikirin di wê zindanê di yan na? Na, di wê zindanê de îşê xwe nêzîkî me nebûn bi rastî. Di wê zindanê de piştî ew her du rojana û her du şevana û ew tiştê ji ber ku ragihandin û îlam û televîzyonat û dinya û yanî gelekî gelekî tiştekî decak mezin stend ew ê çîrokê. Îca dixwestin ino rawestînin, dixwestin rawestînin, dixwestin rawestînin bi rastî. Ji ber wilo îca teamila wan bi me re xeyirî. Di wir de me ji hev dûr digot. Me digot bine ev kî de tiştin ji derve çêbûne heta ku wilo ev muamela xwe bi me re dixeyirînin û bi me re çêkirin. Em çilo kirin roja şazdê mehê, roja şazda bibûrîn, roja şazda em birin wek tehqîqê. Em birin wek tehqîqekê evê ku em mane. Êvarî, bû êvar, em tenê manin, ti kes nemayî, êdin giş berdayî ne, em tenê, em tenê di zindanê dimanin. Me dî em birin tehqîqê, tehqîqa wan jî me dî kamîra muqabîlî me şixuland û yanî tiştên digot ne dişibiya ne tehqîqê û ne yanî Çend kes hûn, çend kes hûn ew kesên ku tehqîq, tehqîq wer dikirin? Ew kesana kewadirê pkk bûn. Kewadir bûn. Çend kes bûn? Ne êmenî, ne kurdêmenî sûrî bûn. Yên Qendîlê bûn, belê. Yanî ê çiyê bûn. Belê. Ê go ê go ji çiyê daketine, ji Qendîlê daketine ew bû. Ez karim wî bi nav bikim yanî wê çaxê heval Hemza bû. Hemza. Jêr digotin hevalê Hemza e. Ewî ê go gi Çi pirs ji we dikirin? Çi pirs, çi pirs ji we dikir? Ne bi rastî wek mişter got yanî ne dişibiya ne tehqîqê wek dişibiya ino şîreta dişibiya ino tişna di serê me xin. Meselen digot ino Dêrsim me Dêrsim girt we ji bo Dêrsim dinya xera kir. Ma Dêrsim carkê di Dêrsim li Tirkiyê hatibû girtin sê meha. Ma ma wa Tirka Dêrsim girt belkî bû bi emîl belkî hatî girêdan bi Tirka di. Ya min got mamoste yanî ka tu dibê çi? Ma ne girtiyê te hene 15 sal li cem Tirka mane. Ma hatin girêdan. Eyn min ev jêr got. Min got ma hatin girêdan. Ma ne hinek kewadirê te hene 20 sala û 15 sala di zindanê Tirka de mane. Yanî ne meqûl e evaya sê meha mabe tu wî dike wê bibe wê bibe emîlê Tirka û emîlê Erdogan. Ya din meselen digot ino Fuad Elîko emîlê Hizb-il Be's û emîlê Tirka yî. Belê. Wela min got Fuad Elîko heger emîl be ê Tirka be û le ê Hizb-il Be's bijî ez bi hêvî me ti isbata bîne, ti isbatê xwe bîne wê gavê nedayî gitibêje. Em ê wî hetik bikin û em ê daxin ser ragihandinê. Bes ka tu ji min tişkî nayêne. Yanî gotinê devê te ne îzen baweriya min bi wan gotina nayê. Tu ji xwe re dibêji tu gotina dibêji. Tenê tu gotina dibêji. Ez nikarim û bi rastî uca şîret ca yanî wê gavê uca te dî ez bi tenê ha ewî pesnê xwe dan û ez bi tenê hatim min dibistanek li Amûdê ava kir û min niza çawa kir û min niza çawa Birêz Min dixwest ez berdewam bikim ji ber wexta roja hevdayî em berdan. Em berdan em me izmîş kir me weqeand li ser û em nikarin ji hundirê Sûrî derkevin. Yanî em hîn mulaheq in, em hîn tuhme li ser me heye. Yanî em hîn gunehkar in. Belê. Wê me ji hepsê, wê me ji zindanê derxin lê em gunehkar in. Çê nabe em derkevin ji dervî Sûrî û me imze kir bi erebî Ê Katib el Edl ê Mehkema Nîzam ewî hatiyê me li ser deftera wî me weqeandî. Belê. Ew hat cem me. Û ji xwe em em derxistin, piştî wê jî wek wek şixulê dibatê Sûrî wek şîreta li me kirin, kewadirê wan derketin. Ê em neştexilîn bi rastî televîzyona Ronahî jî li wir bû. Belê. Ji xwe wê gavê mamoste Mihemed Xêr Bengo jê re got, got ez ê liqaa bi we re bikim, me got mamoste te dî Em tifiqê bûn û ême em liqayê bi televîzyona Ronahî re nakin. Mamoste Mihemed Xêr jê re got, got bine em ti liqaa bi te re nakin. Lê ê te em di nav lepê we de ne û çekdarê we yû em di hepsa we de ne. Tu karî me wêneya û sûreta ji me re bigire lê em ti liqaa nakin. Û bilfiil jî me ti liqa bi wan re nekir yanî ê me wek evê evê em dawî. Û em anîn em bi foksekê em anîn Amûdê. Em anîn Amûdê, ji xwe wê gavê û cihayê Amûdê jî û ev ê meclisê ê eşaira û xwedêgiravî û dost mostê me û mirovê me giş li bendî me bûn li wê de. Li wir jî hinek şîret li me kirin, esas em em çete ne û em Erdoganî ne û em û ji xwe me soz dabûn û destpêka ku em derkevin em ê herin ser gorê şehîda. Û em ê herin mala Aras, ji ber ku Aras hevalekî min ê şexsî bû, bi rastî em di emrekî de bûn. Û em derketin, em çûn ser gora şehîda, me fatîhak xwend li ser gorê şehîda û em çûn mala Aras. Ji xwe li wir em em mirin, em dîse mirin. Yanî bi rastî dema ku pîrekekê li wir bang kir, got Aras rab, va hevalê te hatin cem te. Bi rastî em tev digiriyan, yanî. Tiştekî gelekî nexweş bû. Lê rehma Xwedê li wan be û cê wan bihişt be û îşele di rokê de em ê karibin tola wan jî hilînin. Belê. Gelekî spasiya te jî dikin ku tu îro mêvanê me bû di dîdara taybet de. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Ferat Welî, dîdevan û yek ji girtiyên Komkujiya Amûdê. Zor spas li ser amadebûna te û spas li ser zanyariyên nû yên ku te da me derbarî Komkujiya Amûdê. Temaşevanên birêz vê yekê em digihêjin dawiya dîdara xwe yê taybet derbarî Komkujiya Amûdê. Her şad û bextewar be.